Ji bo zanîna dawîn pêşveçûnan de Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî piştî ku rêkeftina ber Amerîka û Tirkiye de hate ragihandin, ez ê berê xwe bidime nûçegihanê Arkê Dara Ebdo. Dixwazim dawîn zanyarî ji nava bajarê Hesekê yekem car bizanibim. Dara Dembaş, rewş bi awayekî giştî piştî ku rêkeftina ber Amerîka û Tirkiye de hate ragihandin bi çi rengî ye? Dem baş. Bi rastî em karin bêjin yanî em destpêkê ser rewşa leşkerî biaxivin. Piştî vê rêkeftinê piştî vê rêkeftinê ez dikarim bêjim yanî ew karê leşkerî belkî sivik bûbe bes nehatê rawestandin. Yanî îro demjimêr saet 1:30 nîro mûşekek ji hêla Tirkiyê li gundê li gundê em bêjin bajarokê bajarokê ê Zirganê li gundê Babxêrê ku ser bajarokê Zirganê ve ye li wê derê topek ket û sê heb sê kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û 15 heb jê birîndar in û anha ew li nexweşxana bajarê Hesekê de ne. Evaya piştî ku yanî wek îro saet 1:30. Her wiha li Serê Kaniyê jî li Serê Kaniyê jî hîna şer û berdewam e. Şer yanî berdewam e ew rêkeftin em karin bêjin li gor erdê nehatiye bicîkirin li gor tiştê li ber destê me. Belê. Baş e, rewşa mirovî dixwazim ser wê jî biaxive bi çi rengiya ye derbideran bi taybetî? Belê. Rewşa derbideran ana li bajarê Hesekê aram e yanî ev rêxistinên ê mirovî li bajarê Hesekê erkê xwe radibin û her wiha hîna destgeha Barzanî ya xêrxwazî jî ew jî bi erkê xwe radibe dibistan bi dibistan alîkariya ku li ber destê wê belav dike û me dîtin ev derbiderê ê ku dibistana yanî spasiya vê dezgehê kirin lê ew yanî yanî aciziya a aciziya wan a em bêjin naziha derbidera û dixwazin ev şer bê rawestandin û vegerin malê xwe û welatê xwe ji ber ew jî wek dizanin û di gelek cîha de gelek cîha de malê wan talan bûne ji hêla çekdarê ku derbasî gunda bûne çekdarê ê ku bi ser Tirkiyeyê ve. Dara piştî ku rêkeftin navbera Amerîka û Tirkiye de hate ragihandin, xal û mercên wên hatine belavkirin. Çi dengo nava xelkê de belav kir, xelkê bi çi rengî ew rêkeftin xwendin? Nerîna we di vê derbarê de çi bû? Bi rastî yanî gava ev rêkeftin dest pê kir yanî hate îlankirin doh bi şev yanî wek li bajarê Hesekê jî yanî hêjmarek pir ji xelkên bajar kêfxweşiya xwe diyar kirin kêfxweşiya xwe diyar kirin bê rawestandina vî şerî û ew kêfxweşî yanî mixabin bi dengê gula de bi gula û ber bi hewa jî berdan û ev jî yanî cê nerazîbûnê bû li cem milet bi geştî ji ber hêjmarek ji xelkên sivîl ev fîşekê ê ku berdan bi ezmana li wan ketin yanî heta ez karim bêjim nêzîkî 10 heba birîndar bûn û hatin nexweşxana bajarê Hesekê bi sedema û ev xelkê ku kêfxweşiya xwe diyar kirin û fîşek bera ezmana dan bêhemd em bêjin kesên sivîl ketin kes nehat yanî kesî jiyana xwe ji dest neda sedema van bes lê birîndar hebûn jimara 10 heba nexweşxana Hesekê bûn sedema vê ya. Wekî din yanî bi geştî yanî em bêjin bi sekinandina şer bi rastî kêfxweşî nav milet. Lê dîsa jî yanî em beşekî din li bajarê Hesekê dinarin û kêfxweşiya herî mezin û ne tenê şer bê rawestandin û çekdarê ê ku ji Tirkiyê dîsa. ji Serêkaniyê vekişin ku dîsa karibin welatiyê penaber bûne, welatiyê penaber bûne dîsa vegerin malê xwe. Baş e. Bi vî rengê hanê, belê. Belê. Gelek spas ji bo dara ku li gel min bû. Ez ê berê xwe bidime peyamnerê Erkê Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo lê gel min e. Sebrî dembaş dawîn pêşveçûn rewş li bajarê Qamişlo bi çi awayekî ye, çi awa bi rê ve diçe? Piştî ku rêkeftin hate ragihandin nava xelkê de çi hate belavkirin, dengo, nerîna xelkê bi awayekî giştî çi bû? Dem baş, piştî do danê êvarî ku ev rêkeftin hate ragihandin, wekû tevaya bajarên kurdî li deverê gelek teqe û fîşek hatin berdan û nava welatiyan de bi awayekî gelekî mezin û kêfxweşiya xwe dane diyarkirin welatiyên deverê ji ber metirsiya ku li ser deverê û ser bajarên kurdî hebû ji şer û burdûmanê gelek teqe çêbû. Lê bi tevlî vî awayî jî hê jî gelek kesên ku dişopînin rewşê ew dibêjin hê jî rewş Di metirsiyê de yê em nizanin wê çawa ev rêkeftin bi bi dawî were, wê carek din dest pê bike an wê wê bi dawî were ev êrîş li ser deverên me. Hê jî tiştekî bi giştî zelal nebûye û metirsî hê di nava welatiyan de heye. Baş e xelk bi awayekî giştî vê rêkeftinê çawa dinerxênin? Ez dixwazim vê zanim di nava xelkê de çi belav bûye ji bilî metirsiyê wê çawa were cîbicîkirin. Bes weke rêkeftin bi giştî xelk bi çi rengî nirxandinê jê re dike? Bi giştî xelk tenê tiştê xwesteka herî mezin li cem xelkê tevayê ku ew dixwazin şer bê rawestandin, bi rêkeftinekê be, bi çawa çi awayî be, ew be ji hemû tiştî bêtir ew dixwazin ku şer bê rawestandin û metirsî nemîne li nava deverên kurdî. Lê tevlî vî awayî jî tevlî piştî ku ev rêkeftin hatiye imzekirin, Hê jî welatî nizanin bê ev rewş wê çawa bibe, wê çawa bi dawî were, ev êrîş wê piştî vê rêkeftinê wê carek din dest pê bike an dest pê nake, ev kesên ku derbeder bûne hatine van bajarên dî ji wa deverê ku şer lê heye wê vegerin malê xwe an venagerin, wê dirêj bike yanî hê jî ti zelalbûn bi awayekî baş hê li ba welatiyan çênebûye. Baş e, ew derbider Sebriyê ku li bajarê Qamişlo dibin, ew di çi rewşekê de derbas dibin? Gelo alîkarî pêşkêşî wan têne kirin yan jî têne pawankarî bi wan tê kirin, têne îstiqlalkirin? Bi giştî penaberên ku hatine bajarê Qamişlo rewşa wan dikare bêje baştir e ji yê ku çûne bajarê Hesekê an Til Temir li wê derê rewşa wa gelekî xerab e wekû ku hat diyarkirin ew di dibistana de ne di li cih ne ne gelekî aram in zehmetiyê dibînin lê ku hatine bajarê Qamişlo bêtir hatine cem mirovên xwe cem xelkê ku nasên wan in di mala de ne, ne negihayî wê asta ku hinekî di dibistana wana de bin. Hinekî baştir e rewşa ê ku bajarê Qamişlo bi cih bûne ji van deverê dî. Baş e. Sebrî zê vegerme cem nûçegihanê me Dare. Dare te got ku li serê kaniyê şer û pevçûn berdewam in. Dixwazim bêhtir hûrgulîyan derbarê vî şerî de bide xuyakirin. Kî dest pê kir, kî rêkeftin bin pê kir, dest bi şer kir, eger tu bêhtir hûrgulîyan bidî xuya kirin. Belê, belê. Za te pirsan bihîst dare, te got ku li serê kaniyê şer û pevçûn berdewam bûn. Belê kerem ka. Bi rast, belê. Bi rastî yanî şer, yanî ez tekez dikim şer ji hêla Tirkiyê dest pê kir. Yanî gavak ez dibêjim ez tekez dikim yanî mûşekek gihat û li ser sivîla ket li gundê Babxêrê ya bi ser bajarokê Sirganê ve ye li dikeve orta Til Temirê û Serê Kaniyê de sê kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û 15 birîndar in ana di nexweşxana bajarê Hesekê de ne. Evaya ji hêla Tirkiyê ev mûşek hat. Belê, li serê Kaniyê. Evaya Li serê Kaniyê jî şer li wê derê destpêka wê çekdarên bi ser Tirkiyê ve ew dest pê kirin. Ew wan dest pê kir û. êrîş li ser li ser geştî yanî fîşek berdidan wek yanî wek dibêjin inûka xwe vekişînin ji ji bajar derkevin. Ev yek jî a din yanî zanyarî giya destê me û hejmarek hinek çekdarê ê got ser Tirkiyê ve malê welatiyan li li bajarê Serê Kamiyê jî talan kirin. Yanî ez dikarim bêjim tekez dikim yanî ev binpêkirin ji hêla Tirkiyê bûye ev tifaqiya ev peymana ku li orta wan û Baş e, Amerîka de ku dare ev. rêkkeftin ku bi tenê dema 120 demjimêran molet dane. Ke dikeve warê cîbicîkirinê de bi serperiştiya Amerîkayê rêkeftin tiştek amajek tê xuyakirin ku rêkeftin wê cîbicî bê? Min xwestka tu pirsa xwe dubare kiriba min xweş derneketin. Baş e, pirsa min ew dare. Eger heye ev rêkeftina şevîdî hatî ragihandin, ango amaje û îşare hene ku wê bi cih bibe li ser erdê? Yanî yanî Rêkeftina Amerîkî Tirkî. Belê, belê, belê. Yanî evaya li ser Tirkiyê dimîne. Ev li ser Tirkiyê dimîne ku li ser erdê yanî cî bîne. Yanî ta anha gava ku şer ji hêla Tirkiyê berdewam be û sê kesê sivîl jiyana xwe ji dest bidin û dûrî sînor zêdeyî 32 kîlometr yanî ana Zirganê û gundê Babxêrê belkî 40 kîlometr dûr e. Belê yanî eva belê yanî xuyayî ew yanî Baş e dara dest xweş. Zebere xwe bidime Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê li gel min e. Ehmed dembaş çi zanyarî li cem te hene derbarê bajarê Dêrikê û gundewarê wê pêşveçûn çi ne? Av rêkeftina Amerîkî Tirkî ya ku hatî îmzekirin şeva borî hate ragihandin. Çi karvedanan ku nerîna xelkê derbarê vê rêkeftinê çi ye û bi vê nerînê çawa dinirxînin? Ehmed Keremka. Belê rewşa Dêrikê ji şevidî saet 10 ve aram e. Her wiha Dêrik û gundê dorûberê Dêrikê aram in, ti şer û pevçûna rû nedaye. Berî ew agirbest were ragihandin topên Tirka ya artêşa Tirk li gundê Mezrê ketin. Lê ti ziyan bi xwe re neanîn, tenê ziyanê madî li malê welatiya ketine, ti ziyanên dî nebûne. Bi giştî em karin bêjin îro jiyan hino hino divegerê li wa gundên sînorî jî hino hino xelk li mala xwe divegerin di bin tirsê de ne ew vegera bi tevayî lê hino hino jiyan li wa gunda divegerê rewşa Dêrikê bi giştî ber û aramiyê û xweşiyê diçê piştî ev agirbesta hatî ragihandin. Eger em li ser agirbestê nerînin xelkê nerînin cuda cuda peyda dibin, hin razî ne, hin nerazî ne, bêhtir yanî xelkên deverê yê ku dibin topa de û dibin yanî meydanên şera de razî ne ev agirbest hatî ragihandin. Hinek din dibêjin ti rola Kurda di deverê de namîne lê em karin bi giştî bêjin xelk razî ne li ser ev agirbesta hatiye ragihandin. Baş e, gelek spas ji bo pêhersê peyamnêrên Arkê Dara Ebdo ji Hesekê ku min re bû, Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo, Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê. Gelek spas.